Ne. Ê girêdayî bi aliye ve li wî gundî ez jî dayik bûm û min piçûçkayiya xwe di wî gundî de derbas kir. Navê bavê min Seyd Eliye, dayika min Emşa ye. Ez birayê ez birayê sê bira me û 4-5 xwişka me. Gundê me gundekî aliya ê ku ji wan gundê ku mezin e. Dikeve bakurî rojavayî Girkêlegê de bajarokê Girkêlegê de. Girê pirê ava sede zexîrê di ber re diçê li wê dirê dibê çem. Yani avekî wilo pir xweş li wê dirê dehma gund çêdibê û beyarê wê jî pir mezin e. Gund derdorê 150 160 malî ye. Ji wan gundê ku ê mezin e ê herêma Aliya ye. Min jiyana xwe a piçûçkayî li gund derbas kir heya temenê min 12 salî jî heya seretayî xwendina seretayî bi giştî min li girê pirê derbas kir. Ez li wê dirê bûm. Weke ey zarokê gundî cotkar Min jiyana xwe li gund derbas kir. Bi hemû xweşiyê wê û nexweşiyê wê ve ez wek zarokekî gundî me jiyana xwe li wê dê derbas kir. Dema ku min seretayî bi dawî kir li gund, min berê xwe da bajêr, ez hatim Qamişlo. Navîn û amadeyî herdu min li Qamişlo bi dawî kirin. Û piştî wê re jî piştî zanîngehê û çûna zanîngehê lê em em dawî nekir dîsa jî li Qamişlo vegeram. Xortaniya xwe bi piraniya xortaniya xwe min bajarê Qamişlo derbas kiriye. Û him xwendina xwe jî. Piştî amadeyî min ez çûme zanîngeha Şamê beşê hiqûqî salekî lê mixabin ji bo sedemên siyasî min dev jê berda. Min dev jê berda piştî wê nara min pirtûkxaneyek Min ava kir û min karê xwe çend salekî di wê de jî qedan. Wekî dîtir ez dîsa li zanîngehê vegerham beşê rojnamevanî, rojnamegerî ew camia meftûh li Şamê bû, a Misrî bû. Ji ber ku a dewletê em qebûl nedikirin yan divî bû em be'sî bin heya ku em Tê de xwe qeyd bikin û em karibin bixwînin ya em me nedibû. Ji ber vê kî em çûne a meftûh a bi pere li a Misrî ewan ew jî li Şamê bû navenda wê na bi pere bû. Mixabin evêca ew ê na jî min nikarîbû ez bi dawî bikim ji ber ku pere dihatine xwestin. Derfetê derfet nebû. Wekî dîtir ew xewna xwendinê û derçûna zanîngehê û bi min re ma heya ku şoreşa Rojavayê Kurdistanê dest pê kir. Dema ku dest pê kir zanîngeha Rojavayê Kurdistanê çêbû, bi lez û bazma berê xwe dayê de û ji bo hezkirina min ji zimanê Kurdî re hebû. Min çû beşê ziman û wêjeya Kurdî tê de xwe qeyd kir. Di 2021 de min zanîngeh bi dawî kir. Min bawername karnama zanîngehê ya beşê zimanê Kurdî û wêjeya Kurdî min Hîwayeta min tiştê ku ez hez jê dikim bêhtirî xwe xwendina a di dua nivîsandina helbestê ye. Yani nivîsandina helbestê ye û meş jî. Evna her sê tiştê ku ez di jiyana xwe de pir hez jê dikim. Yek jê xwendine yek jê nivîsandina helbestê ye a dîtir jî Na bê werine çapkirin. Niha ji xwe karê min jî wekî dîtir yanî piştî xwendinê Min mamosteya rejîmê min dema rejîmê de min mamosteyî kir lê min xabin mamosteya min tenê sê meh tenê bû. Berdane min eşkere ji min re gotin ku ji ber ku te ne di yek partiyên ku cebha Sûrî de yanî ê ku di qayma zilê ku ew dibêjin tu ne di ji wan partiyayî em te qebûl nakin. Yani çiqas min xebitîm û ez vegerim ji min re dawiya wê nagotin ku em dizanin kî çi dike kî çi nake û hûn ji çi partiyê ne ji ber vê yekê nema behs bike min kir û nekir ez nevegerandim. Min pirtûkxane vekirin û piştî wê nare heya ku destpêka vê şoreşê ji vê şoreşê destpêka şoreşê min dest bi zimanê Kurdî kir me çend di destpêka vê şoreşê û vir de çend saziyê ku me destpêkê de cihê xwe tê de girt di avakirina wê nade yek jê a saziya zimanê Kurdî bû. Ez bêhtirî xwe bi zimanê xwe û netewa xwe ve werime girêdan bavê min bû. Bavê min insanekî welatparêz bû û him xwendevan bû pîş bi zimanê Kurdî jî dikir. Pir kêfa wî ji xwendinê rê jî dihat. Yanî girêdana min bi xwendinê ve, girêdana min bi zimanê min ve, girêdana min bi netewa min ve bavê min bû. Tu care jî bavê min ji min re nebû kelem derbasbûna min a vê tevgerê, navê tevgerê karê kar û xebat ji bo Kurdîtiyê, ji bo zimanê Kurdî berova jî wê ne tim û tim pişt dibû ji min re. Ev ê bandorek li min kir, hişt ku ez bibime kesekî çalak ji di navî karî de. Ev yek ya di dua jî jiyana me bi giştî jiyana me derbasbûna me çûna me ya eskeriya dewletê xwendina me di dibistanê dewletê de dema ku min. Kar û xebat dikir, girtina ku ez digirtim, lêdana ku li min dikirin, dema ku zimanê me qedexe dikirin di saziye de ev timam van giş van kara teva bandora wêna li ser me hebû ku tevlîbûnekî me bi xurtayî bi çalakî ku ji ji netew re ji zimanê me re evan teva bandora xwe li me kir. Niha wek. Saziya zimanê Kurdî fermî çêbû bi dizî perwerde bi dizî dihate dayîn lê ema em dikarin bêjin saziya zimanê Kurdî ji wê demê dest pê kir. Wekî dîtir li Kobanê 2000 û niha bû 2011 li Amûdê bû 2014 li Qamişlo bû ev hemû jî konferansê ziman çêbûn. Lê dema tu bêjê kengî zimanê Kurdî kete pratîkê de êdî îşkere hate perwerde hate dayîn ev di 2011 de bû dawiya 2010 de bû. Dawiya 2010 de me dest pê kir. Ez wek ser bajarê Qamişlo bêjim. Ser bajarê Qamişlo em pênc kesa me divê odê de salekî Hevalekî perwerda zimanê Kurdî dema piştî sala me qediya yanî dest dawiya 2010 de destpêka 2011 de saziya zimanê Kurdî hat avakirin. Van her pênc kesa ez bûm Nisrîn bû, Nisrîn Dogo bû, Şepalê Mala Gulo bû, Gulo bû, Perwîn bû, Mehdî bû, Perwîna Mehdî bû, Mamoste Mihemed bû. Evan kesa li vê dirê li ser asta Qamişlo dibêjim saziya zimanê Kurdî hat avakirin. Em ê li ku dê perwerdê bidin, em ê li ku dê lev bicivin, hîn dewlet heye, hîn rejîm heye, hîn tirs heye, hîn ew heye. Me di mala de destpêkê de wekî dîtir hêdî hêdî me got em ê odekî ji derve ava bikin. Çi dibê bere bibê, bere dewlet werê xira jî bikê. Ti pirsgirêk nîne. Welatparêzekî ne bi navê Muntasir li Enteriyê xortekî ciwan û gênc bû, welatparêzekî pir hêja bû. Got werin di hewşa min de odekî ava bikin bikin ne distana zimanê Kurdî. Me di oda me di hewşa wî ya teng de me odekek me dest pê kir wextê ku her kesekî bihîst û odekek ji bo zimanê Kurdî ava Spazdeh meha deha 2011 de bû hate ava vekirin. Taban berî hingî me perwerde û ew nadidan û me biryara avakirina saziyê dabû. 2000 dawiya 2010 de bû lê ema dibistan di 15 meha deha 2011 de hate avakirin. Piştî wê re li taxa Cûdî wê taxa ku em lê ne a ku rejîmê navê nekiribû taxa Qeneswês me dibistana Şehîd Eysel ava kir. Herweha em çûne Enteriyê me dibistana Şehîd Mistefa Gulo ava kir. Di xaniyê wî de, di erdê wî de, di erdê Mistefa Gulo ê şehîd bi xwe erdekî wî hebû me tê de ava kir. Wekî dîtir dibistanek me li Qudûrbek me kirê kir bi navê Şehîd Edîd me li wê dirê me çar dibistan vekirin, çar ode bûn û me dest perwerda xwe kir. Ji çend kesa bûne 25 û bûne 75 û bûne 125 û bûne 300 mamosta û êdî me dest pê kir. Ev pirtûkê ku niha heyî derket newir de me me bi çi dida me zimanê Kurdî çi dida me destpêkê de tîp den tîpê zimanê Kurdî me den hêdî hêdî rêziman nebû rêziman pirtûkê rêziman nebûn ji Celadet Bedirxan pê ve pirtûka Celadet Bedirxan hinekî li ser me giran bû hinek rêziman Di hinek elîfbêya de hebûn. Ji wan elîfbêya ji Celadet Bedirxan ji pêşgotina ku di pirtûkên hin pirtûkên Kurdî de ku behsa tîpên Kurdî û rêzimanê Kurdî kirina ji van teva me kom dikir me dicivand û me diçû perwerda xwe da. Piştî wê re Samî Tan hat. Pirtûkê wî nehatin yê rêziman. Piştî wê re êdî pirtûkê astan hatin yek di do sisî hatin êdî di nav civakê de li dibistanê me bela bû. Ji van her çar dibistana hêdî hêdî me destê xwe danî ser dibistanê dewletê me êdî zimanê kurdî me fermî derbasî zimanê me dibistanê fermî kirin ê ku xwendekar bi giştî çinê de. Astengiya me bi ziman re dîtî pir hebû, ne ne hesen bû. Pir pir hebû. Çimkî saziya yekemîn ya ku hat avakirin di rêveberiya xweser de di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de saziya zimanê Kurdî bû. Yanî saziya ya destpêkê hat avakirin. Pir astengî hebû yek ya di doa tirs hebû di do sisê mamostê me nebûn çar cih nebû Me pir astengî dît yanî. Me wextê ku me tiştê herî xweş tê de ku me bang da me kir me bang kir me got em ê dest bi zimanê perwerda zimanê Kurdî kin hezkiriyê ziman pir hebûn veşartî bûn ew tirsa wan ser wa çû hemû hatin. Wek min ji te re got me ji tîba dest pê kir lê aniha saziya zimanê Kurdî li Qamişloya li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî bi giştî sazîkekî pir hêja ye û gihaye astekî ku mamostê me bûne posporê zimanê Kurdî. Ez dikarim bêjim ji saziyên ku mirov dikarê serê xwe pê hildê û cihê şehnaziyê û serfiraziyê ne yek jê sazî Ji ber vê yekê ji not û didowa heya ji notiya bigire ji berî notî bigire heya destpêka vê şoreşê him perwerda ziman veşartî him spîkerî hemû çalakiyên heyî ê rêxistinê him jî di cih cihna de jî karê cibahwiyetê min dikir. Di vê jiyana xwe de piraniyê cara yanî kewek girtin pirêniyê cara ez hatime girtin yanî hem ve piştî piraniyê çalakiyan an Newrozan ez hatime girtin bi hinek pere bi hinek wasta em zû zû yanî em diberdan rojeke du roj bûn ew hatin em diberdan lê di cara ez hatime girtin ez pir êşandim yek jê 2007 bû yek jê 2001 bû 2001 derdorê dime sê meha sê meha min çar pênc hevalê min jî ê taxa cûdî bimre bûn. Elî Mixlûf fingî li ser karê istixbaratê siyasî ê Sûrî bû. Ewîna pir ez êşandim. Bi îtîbar dît nav wan dê ê gênc ez im di wê demê de û pirsî got kî rêvebiriya van dike gotin got ev. Yek hebû di istixbarata de mixabin Kurd bû ewî pir çalakiya de û di ewa de ez dîtibûm got eva ez pir êşandim di wê demê de. Bi her du sala de ez demekî li cem wan mam di hewsê de. Wekî dîtir em bêjin destpêka vê şoreşê de ji bilî meseteyê zimanê Kurdî dema ku me dest pê kir me dest me meclisa Rojavayê Kurdistanê me ava kir em jî ez jî endamek ji wan endamê ku me meclis ava kir û di heman demê de jî ez di komîte tevlîbûna endamê ê ku ji derve werin tevlî bibin yanî ne ê dostê vê rêxistinê Ez û dayikek em hatine erkdarkirin ku em kesê ji derve bênin tevlî vê nakin min ew erke pêkanî wekî dîtir piştî wê re pir saziyan me ew kirin pir sazî yanî ê ku destê min tê de hebû an ez endamê wê. Serokatiyê ez jî endamek ji endamê avakirina wê bûm. Di heman demê de endamekî avakirina Akademiya Serokatiyê bûm ya ku Di heman demê de pir ez dibêjim nema tê ewa min lê ema pir hebûn sazî ku me ewa xwe Ez endamekî avakirina wêne jî bûm. Wekî dîtir ez alîkar bûm bi avakirina zanîngehê re jî. A niha ez hatime erkdarkirin ku ez meclisê ol û baweriyan ava bikim. Ez û çend hevalê xwe taban. Ev demeka şolê destpêka vê salê û vir de me dihmin em ez û çend hevalê xwe em haziriya dikin ku em meclisê ol û baweriyan Li Bakur û Rojhilatê Sûrî de ava kirin heya weke vê kêlekê jî em ser dixebtin. Ji ber ku ev destkeftiyên heyî giştî berhemên serokatiyê ne, keda wî û hevalê wî û şehîda ne, ez dixwazim bêjim Ku serok tim û tim di dilê me de dijî. Di dilê bi milyonê însanan de dijî û em ê tim û tim li ser binivîsênin wê li ser zimana bê. Û ez dibêjim di helbesta xwe de şêrê zîndanê Bêbextê zîndana Marmara te çiqa da ji zêr û pere. Pir pir dizanim tu bêbext î, zindanek ziwa û bêtext î. Îro dîrok ba te mêvan e, ji her derdî re ew hetwan e. Ey zindanê tu xweş bizane, mêvanê me ji bo te şan e. Destana dîroka nûjen e. Şana sembolê ew dîmen e, ji bo me hebûn û rewan e. Gorî wî dikin dil û can e. Wa gelê kurdê xemgîn û jar, tu bes bike qêrîn û hawar. Damarê dilê me dilivê, demîr û wijdan dipeyivê, serokê min qet nexwe xem e. Serokê min qet nexwe xem e, soz didin sorkin deşt û çem e. Kesên bi rûmet ew soz didin, li dora serok xwe ba didin. Zend û benda dişidînin, ben û qeyda diqetînin, çemperên ji xar û ar in em, himber zordestan bikar in em, em rîsên ji mûbadayî ne. Em rîsên ji mûba dayîne, zincîr pola girê dayîne, ho bazên tolhildanê vana, şêr û cengawerê şevana, em tev şagirtiyên Ocalan in, cengebazê dema giran in. Rastî ev destkeft dev jê neberdin û heya dawî pê re bibin û bera baş dizanibin û her kes dizanibê serkeftin a me ye. Serkeftin para me ye, miletê ku li xwediyê xwe xwedî derke, li destkeftiyê xwe xwedî derkevê, wê destkeftiyê wîna ji dest wîna neçin, hêviya me ye ew xewnê me yê sedê sala ê ku dest me ketine ku werine parastin û ev milet dev jê neberdê û li pey şopa şehîdê xwe û şoreşa xwe bê heya dawî. Di dawiya wê de ez spasiya we dikim. Cihê şehnaziyê û serfiraziyê ye. Pir bi tiştekî baş e ku kesên wek we li van berheman berhemên Şoreşa Rojavayê Kurdistanê xwedî derkevin, him arşîv bikin, him qeyd bikin li ba xwe û him kedan kesên welatparêz jî newê windakirin. Em pir pê kêfxweş in, em bê saeta we xweş. Hûn bi xêr hatin, hûn bi xêr herin û spas ji bo we.